Heseno lola şawit ya golê bişewitê Bêşkula dilê min û te ra şîrînê Fena şeker Sibeyê min dî xort û bendê di mala Mehmûd Begê li derê dîwanê Mişêwrekir Bekirê waxê bi sêdenga dikire gazî go Heseno lola Min sonxariye ez tu cara terka şawitiya golê nadim. Hetanî fermana min ranebe ji Şam û Heleb ji Anqerê. Lê ji Diyarbekir ax delîlem yadê Wî sêfilêm ya bo ez firarêm way way. Hesen û lola û şawit ya golê bişewitê Bêşkula dilê min û te ra xweş seyranê Sibeyê min dî xort û bendê di mala Mehmûd Begê li derê dîwanê Lê li hev civiyane Bekirê waxê bi sêdenga va dikirî go Heseno lola Min sonxariye ez tu cara terka şawitiya golê nadim. Hetanî mêra nekujim cendeka nexêm Lê qesabxaneye ax delîlem yadê Sêfilêm ya bo ez firarim way way. Saet xweş. Ti xêr hatî mamoste. Nav xêrê da bî spas dikim. Rewşa te çawa ne? Tu baş î şimdi? Sax bî spas dikim hûn her hebin. Hûn jî baş in? Gelek spas. Belê bernama Awazên Zêrîn dest pê dike. Hefteyek nû, mêvanek nû car dê em li hember we ne. Em ê hewl bidin niha bi hev re mêvanê xwe nas bikin, dest bernama xwe bikin. Mamoste hinek em te nas bikin. Navê min Memê bez navka min Bulut e. Belê. Ez ji eşîra Hesena me. Hesena eşîratî olarak em ji Qereyaziyê ji Milazgirê em koçber bûne hatine Amedê navçiya Qulpê. Belê. Bi tirkî divên Qulp bi kurdî jî divên Pasûr. Pasûrê, belê. Di 15 saliya xwe de ez ji ji ber feqîriya dinyayê hatim Îstanbulê. Di karê gazînoa de em dişixuliyan. Em bêjin 15 salî û şûn de tu Stenbol jiyan dikî. Ji 15 saliyê bi şû de min êdî keda dayika xwe nexwar. Belê. Em di Îstanbulê de li bi xebatê re bi karê Wek malbatî hûn hatin an bi tenê tu Ez bi tenê hatim. Piştî min indî ku min parî berhevdan bi keys kir, min çû malbat tev min anî. Belê. Em jî ev ev ji wê demê heya niha tu Stenbol jiyan dikî, jiyana te Stenbol berdewam dike. Jiyana min li Stenbolê dewam dike. Malbat hîna jî li em bijî Pasûrê dirûnên an giş hemû hatine li va dere jiyan dikin. Malûmen sala 1091 de dewletê 15 ro îzin da me. 15 ro. Got nava 15 ro de hûn ê ji gundê xwe Hûn ê derbikevin. Derbikevin. Belê. Tabî em nava de 15 ra derketin gund şawitandin. Belê belê. Gundê me şawitandin. Malbat yanê bê dil tabî me heywancîtî dikir. Piştî wî li Îstanbulê jiyana xwe dewam dikim. Ez bi xwe jî ana esnaf im. Mesela em bêjin gelek kesê ku demê xwe de em bêjin derbasî metrepola bûyîn hemû em jî çîroka we jî heman awayî wek ya we ye. Yanî. Em bêjin gund hatin şewitandin, hatin talankirin, hatin valekirin û gelek kesî mîna we mecbûr man koçberî metrepola kirin. Yanî eva piştî koçberkirinek ser jiyana we bandorek çawa ava kir? Em bêjin hûn warê xwe terikînin, gundê xwe terikînin, jiyaneke we hebû we ew jiyan terikand hûn hatin em bêjin metrepola rûniştin. Ev ê bi ser we bandorek çawa ava kir yanî jiyana we de? Ew keko ew bandor û ew yêtkî û ew dilxemgîn hîç bî zeman mesela bi xwe ji dilê min dernayê. Belê. Ji dilê min dernayê. Çunkî hesreta welat, hesreta dayikê, bav û welatê merû mimkun nîne welatê xelqê ji merû re nabe war. Welê, rast. Nabe war. Mesela ez bi xwe di apartmankî de rûniştim li Avcilera ê ez yanê ku min kilam negotina ez di Dibeecî. Erê, zehmet e yanî rast. Min dengê xwe çiqa nizm jî dikir tabî şikiyat dikirin. Yanî ez çend cara çûme mehkemê jî tu divêjî çi, tu çima barmîş dibî? Tenê ji bo kilam gotinê. Yanî em divînin, yanî komşî divên mesela divên em divînin tu dertêy derva tu duzgin têy xuyakirin û tu zeman zeman li ba malê tu hinek tişta divêjî. Tê însanê Tirk yanî nizane ku ez divêm çi. Hema hesreta kilamê û etkiya deng li vê derhana ez mesela bi xwe nikarim yanî kilamê xwe rehet rehet biqîrim. Belê. Ev hinek bandor ser însan dike, ser jiyana însan jî dike, têkiliya însan jî dike. Em bêjin dema ku cihek te tu nerehet bî, çûyîn hatinê te, axaftinê te, wek te gotî mesela kilam gotinê te nerehet be, Ew ser jiyana însan jî bandor dike. Însan hinek hêdî bi xerîb dibe, dixeyîde, jiyanê jî aciz dibe. Eynî wisa ye. Bandorê neyînî ser însan ava dike. Ew rastiyek wî awayî ye. Lê belê mesela ev hinek rastiyek bi vî awayî jî heye. Em bibêjin dema mirov em bêjin erdnîgariyek bi dewlemend em jiyan dikin. Belê. Yanî em bêjin gelek olên cuda, gelek em bêjin kesimên cuda li vê erdnîgarê de jiyan dikin. Ermenî bigire, Kurd bigire, Tirk bigire, Ereb bigire. Bi hemî kes hemen em bêjin nava vê erdnîgarê de jiyana xwe berdewam dike. Em bêjin Kurd li hember çandek cuda hurmetdar e. Rastiyek vî awayî heye. Belê. Lê çandên cuda ji bo kî em bêjin çanda Kurda nas nakin. Yan jî hinek jî wek tehl dibînin. Ji bona wê jî tehmê li mirov dike. Yanî aliyê nerazîbûnê nîşan didin. Yan jî mînak te got ez bi kilam dibêjim lê ew çi şikayet dike. Yanî sedem çi? Çi nizane tu çi dibêjî. Ew kulu êşê te kişandî, tiştên ku te jiyan kirî ji bo nizane û hîs jî nake. Nizane te çi borandiye çi neborandiye. Ji bona wê jê re jiyana wî bi rojane berdewam dike. Gor dilê wî, gor keyfa wî berdewam dike. Te fêm nake. Cem ji bona wê dibêjî vê mirov yanî çiqas erdnîgariyek em bijin bi pirrengî de be divê mirova bi rengê xwe jî binase. Mirova rengê xwe jî hurmet bidegê. Wa çandên cuda jî mirov hurmet bidegê. Hinek ev kêmasî xwe daye nîşandan. Te êşa wê jî gelek kişandiye hinek te gotî. Belê ka em o zaman kilamek di jî guhdar bikin. Kilam te aş dike, me jî aş dike, kerem ke. Bê way. Bê way bê way bê way. Müteberi kore binema Sıveye weznemînim ji Tewrêzê bigire heyanî Tewêranê be. Agirî gulê bikeve qewl û qirar û soz û bextê belkî şahê vê Îranê be. Çewa bi destê bavê Gulîzerê siwarê reçayê awa girtin. Li qonaxa kafirê ew emir nîzam bi cote gulê tege yaxê bi destê berdanê nemînê em. Ax nemînim nemînê em nemînim nemî wênim li dinyayê waxayê. Ez nemînim nemînê em. Ax bêne mînim nemê ye wênim way way way. Ê hey way. Müteberi gore binema Sibeye wezê li diyarê kela çariyê dikete em bi birekey ebe. Ji malî siwar bû bavê gulî serê swarê erîça tevdalî cewer begey ebe. Erê te cewer bego malî xerabo bo caxî goro dibûbû yu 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 yu. Tembî wasiyeta min li te ve gava te berê xwe da qonaxa kafirê ew e mir nîzam. Destê xwe bide li ser tetika legana ewî devan çê bijgoke veke nemînê em. Ax nemînim nemînê em nemînim nemê wênim li dinyayê wexayê. Ez ê ax bi rebena cewer begê Li min mîrê ziravim lo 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 ew ow ax de lo li min lo. Her hebî mamoste. Dengek wisa şewat xweş bi heman awayî nava xwe de cana coşek jî dihewîne. Dengek pir xweş e. Te kengî dest bi dengbêjiyê kir mamoste? Dengbêjtî Etkiya kilamê min pêşî ji rehmetiyê bavê xwe feyza wê ruhê wê girt. Belê. Min nizanibû ku bavê min dizane kilama bibêje. Me biharê te dî hêstir, hasp, welaq berî çiya da. Belê belê. Bavê min got law em îro herin welaqê xwe bigirin bînin. Çunkî arvan li aş e, em ê herin ji aş arvan bînin. Belê. Em çûn welat Hesandînê çiya, em çûn hêstirê xwe bigirin. Tey xwê dikirin sihanê dihêjandin ku hêstir were bîna xwê. Bîna xwê. Ê tavî me hêstirê xwe girt, em hatin li seriya welatê me çiyakî pir bilind heye. Jor da em li qulpê dinihêrin. Binî qulpê jî çem e. Û sêkanî hene. Avê cemidî. Avê cemidî belê. Em li ser sêkaniya rûniştin. Li biniya me şivan hebûn. Rahmetî bavê min li wê derê min dî hêdî hêdî kilam dikir. Ez fetilim jêla li binî çena bavê xwe dinêrim. Ê qet kilam heta wê gavê di nava malê de me negotiye. Nebihîştiye. Min got babo goha lawê min. Min got babo tu kingê elimî kilama. Te dî xelqê me qulpiya ji ber feqîriyê diçûne Serhedê ser dîwar. Diçûn dîwar çêdikirin. Hostayê dîwara bûn. Hostayên dîwara bûn em bijîn. Miletê me qulpiya tev hostayê dîwara ne. Belê. Got salkî em çûne Serhedê ser dîwar ez jî emelê berdestê hosta bûme. Got dengbêj Reso hatiye wî gundî. Got êvarê cimaet çêbiye û li serê xanî havîn got kilam gotiye got min jî çend kelîme jê ezber kiriye yanî kilam tabî bi tevî nizanibû. Belê belê. Yanî bi vî awayî dest pê kiriye. Yani bêje bandor bûye. Ji bandor bûye ji Reso. Lê ez etkiya dengê Heseynoy Orginosê her zeman di ruhê min de. Belê. Etkiya dengê Heseyno li ser min pir bandor kiriye. Tey teyf tune bû. Ew gundekî ji me dûr bû. Ez diçûm ber heywan, ber pez. Belê. Min dizanibû ku teyba kîjan malê heye. Min ji gede lawikê wan re digot ez ê bi dizîka bêm biniya gundê we di wî qasêtî bavê jî çika ez li kilamê temaşe bikim, guhdar bikim. Guhdar bikim, ez jî hîn bibim. Yanî zarwantiya xwe ew hesret wê çaxê ku min tabî min gêj dest pê kir. Piştî ku li Îstanbulê em hatin vê metropola hana û piştî îşê loqimtê jî aşxanê jî tu dizanî yanî merû gereke pê ve girêdayî be. Belê. Piştî wî min got wela ez vê hesreta dilê xwe de nahêlim. Li Îstanbulê mala dengbêja li Bacîlera. Belê. Ez piştî wî mamostê dengbêj Xanî Xenî Bedrî Abasî, dengbêj hevala Xalîde ew jî ji Amedê hemşeriya min e û bi Hemedê Beyro, Sebriyê Agiriyê bi têkiliya min nas bûna min bi wan re hate çêkirin. Bi vî awayî bi vî awayî bi vî awayî hêdî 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 min xwest ku Ez kilama hîn bikim. Yanî ew hezkirina dilê te de te got divê ca ez hêdî hêdî derbixim ne wisa? Min got biçûktayî en asinda ew bi nîvcûya ku bi nîvcû maye. Ez temam bikim. Ez temam bikim. Ê tabî pirtûka dengbêjayê Reso û Şakir jî ku nivîskariya wê jî ku hate çêkirin min got îşê min temam e. Daha hêsantir bû, rehettir bû karê te. Min hat ji pirtûka Herdya jî her her yekî pirtûkekî stand û bir ez Ber pirtûkê ê bi xwe min meytev nexwendiye, oxiriya zara min tune yanî. Tune. Ji ber wê derê tabî ez denga qolay qolay rehet naz nakim. Ez Ne tu baş dixwînî mamosta dengê te xweş e yanî em bêjin qirika te jî bi xweş dilore yanî pirsgirêk wî alî de nînin. Ez dibêjim hinek ditirk tu baştir ser vê mijarê bisekinî hinek tu zêdetir tu bibêjî ew ê hîn rehetî te re ava bike. Belê. Yani tu bi rehetî vê ser hinek tişta de biçîn. Vê mirov hinek tirsa bişkêne. Yani taybetî aliyê hunerê de hinek me tirsî hinek em bêjin rewşên cudatir vê mirov pêşiya xwe neke asteng mirov kar bi pêşketinên hîn baştir xwe re ava bike. Ez bawer im tu bikarî bi vê bikî yanî dengê te jî û sekna te jî Ew hêvî dimiro yanî tê pêk bînî inşallah. Çunkî min xwe ji wê hedefê re hazir kiriye. Gelek baş e. Min xwe ji wê hedefê re hazir kiriye ku zimanê dayikê, zimanê gel, zimanê kurdî û dengbêj bira nê temirandin, bira nê hindakirin. Gelek baş. Çunkî dengbêjê me yê ku indî extiyar bûne em bivên 30 sal bi şûda ew ê tune bin. En azinda em di pay wan re ciyê wan bigirin, navê wan bînin ser ziman. Belê gelek baş e. Tiştek gelek baş e. Em bêjin Îro ji xwe tişta ku dengbêja dixe dengbêj jî ew e. Kesên ku paş wa ve hatin vê navê wa hilbidin. Yanî wan nedin ji bîrkirin. Belê. Tişta herî esas ew e. Mamoste em kilamek dî wê çaxê. Ser sera. Dengê te baş tî em em dewam bikin. Nêçîrvano. Lo lo Lawko miştera nego li vî berî Egîto miştera nego li vî berî ha li vî berî pismamo li vî berî ha li vî berî Li bozekî çaçanî kapreşî çavreş siwarî bêşlikê romê davêjî milê çepê cotê tajê kemê reşê xezalî davêjî merezê çewa berê xwedî gazan û bêlana gelo vê sfegê mal xerab û nêçîra xezala digerî li vî hemberî ew Tu nizanî ez xezal im xezala egît im gerdena min zer e çeplê min dirêj e porê min kej e nava min bi qendîl e. Zenda min bazin e tulya min bi gustîr e lêva min tenik e pozê min bi qerenfîl e. 33 gulî ser bejna min a tenik û zirav û biniçît e. Dêrsê wê gundê me da 24 eşîr in. Lo lo yo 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 lo sekvano. Tu nizanî sev xatirê çav û biriyê min ê reş û bele ketine dawê. Ocaxkoro 24 serî sekvano. Egîtoyoyoyoyoyoyo Sobeye tu nizanî sev xatirê çav û biriyê min ê reş û bele ketine dawê. Axa heywax li min ê wê 24 serî maxayê ê delo elo ê hu ê be. Ax lo ez sekvano hu ê maxayê. Biçûko xişîmo nezano lo mijdevano ay vay. Nêçîrvan digo delîlê xezalê tu nizanî gelo ne semo me. Ez Şemo me xwedanê Hesimiyê serê diçiyê dozdek hêlê serê li tewlê. Ji malê siwar dibim li bozekî çaçanî kabreşî çavreş. Bêşlikê Romê davêjim milê çepê cotê tajiyê keme reşê xezalî davêjim mereşê. Îro li gazan û bêlana nêçîra van xezale tu balê dîna xwe bidê xêr ji mihwa dilê xwe bi tenê. Ne başiqê qîz û bûkê di xelqê me. Ez ancax dêrişê gunda de waşiqê er-rehma ya ya bi Xwedê me yê maxayê. Ê de lê lê ê lê xezalê maxayê. Bejin ziravê çepil dirêjê porkejê nav qendîlê rû bi xalê. Derba sare qasekê kêleka min rûnê em pirsê kelê wê li alî malê vay vay. Xezalî digo delo wellawiko Bahare malê me danîne li zozana li ber belekaw Lo sekvano Egîto bihare malê me danîne li zozanê jarê ji xwe re li ber beleka. Dewezê tu nifira li te nakim tu te rû cihanî gencî li ber mala xwe ve. Hêvî gumana min ê ji xaliqê alemê Rebbê jorî mîrê mîra û wê ji şêxê meleka. Te tim û tim cara aniye serê pir û pir geleka. Belkî vê sibekê xalqê alemê Rebbê jorîn bi dil bike. Gelo berfekî bibare salekê şeş mal welatê we mîne li erdê. Gir bike hefsid miyê serê diçiyê dozek hêlê serê li tewlê. Di derê barê re bi hasîliya li dewê wê du çêlekayê wexayê. Ê delo lo ê û ê be. Ax lo ez sekvano wexayê. Biçûko xişîmo ez nezano lo em ji devano. Xezalê digo delo lawiko Ez bi navê te nizanim ji te re dibêjim şal hêşîno şalî gevezo lo sekvano Egîto ez bi navê te nizanim ji te re dibêjim şal hêşîno şalî gevezo. Li bozekî çaçanî kavreşî çavreş siwarî bêşlikê Romê davê milê çepê cotê tajiyê kemê reşê xezalî davê jî merezê. Îro li gazan û bêlana nêçîra van xezala vê sibengê çewa digerî bi xar û elezo. Eger nêçîrvanî nêçîrvanê van xezalay bêbextiya me ke qaskê li ser milê xwe yê çepê bizivire. Tu ter û cihanî gencê xelqê tu ji bîr meke. Li ser milê xwe yê çepê bizivire li gerdina wa min a zêrmêzeke. Tu nizanî xezal im xezala egîd im gerdina min zer e çeplê min dirêj e porê min keç e nava min bi qendîl e. Zenda min bajin e tilya min bi guştîr e lêva min tenik e pozê min bi qerenfîl e. 33 gulî ser bejna min a tenik û zirav û bi niçît e. Dêrisê gunda de karekî kar xezala me. Axe heywa xile min ê wê kujê zoê waxayê. Ê delo lo ê û ê ê be. Axe lo ez sekvano ê maxayê. Biçûko xişîmo neza awano lo mijdevano ay way. Deng xweş be mamoste. Deng ser dinê ve îşila. Ev Şakiro min guhdar kiribû ne şaş bû. Min di pirtûka Şakiro de tabî ji ber ku nivîskar di pirtûkê de hûrik hatine nivîskarkirin. Belê. Evê min eynî zeman de di çavê xwe yê rastê de ez parîkî fazla xwendinê ewk nakim. Erê. Nika tam got het tîpa bibînî her weke li tirkan bibêjin. Çunkî 10 salên min ez eynî zeman de bi karê boksêrê re ez qeretecî me. Belê belê. Tiştek pir cuda çêbû. Çunkî 10 sala min boks kiriye, qerete kiriye, ez çûme maça, derketime rînga. Ji ber wê derê çavê min ê rastê Hinek astengî jiyan astengî hat çêkirin. Tabî emeliyata wî başarî her tiştî me ew kir lê dîsa jî di pirtûkê de tabî ew nivîskarî ez dibim înternetê bi yaziyê mezin derdixim. Belê belê. Wisayî perwerdiya xwe. Ew jî baş e yanî lêgerineke te heye tu dibêjî çi jî be dive ez pey bimeşim. Lê balkêş e em bijin dawiyê de tu boxsêr jî derketin. Te got ez çim boxsêr jî. Qere te jî dizanim. Û dengbêjî jî. Tiştek gelek baş e mamoste. Em te pîroz dikin. Gotinek te dawiyê hebe mamoste em hinek te gotina te dawiyê bistînin. Daxwazeke te dawî tu bînî ziman hebe em te guhdar bikin. Ez bi tuneka gelê Kurda çaraliyê dinyayê de ji dil û can pîroz dikim. Silav û hurmetê xwe ji hemiya re û ji we re özellikle ji emekê we re ku hûn li pêşiya deng, hunerê, zimanê dayikê û dengbêja digerin. Hûn dixwazin ku vî îşî hanê bînin ser televîzyona zimanê Kurdî. Ji derheqê wê Daxwaziyê de ez gelek kêfxweş im, gelek memnûn im. Silav ji bo we, silav ji bo we, silav ji bo we. Gelek spas mamoste. Em jî gelek kêfxweş in ku em we tênin li cem hevdu em dirûnên. Hinek hûn hêstê xwe parve dikin, em hêstê xwe tênin ziman. Bi heman awayî vî dengê we yê xweş em digihînin civaka xwe. Civaka me jî em bêjin hinek bi dengê we, hinek bi rengê we kêfxweş dibe. Em jî kêfxweşiya xwe tênin ziman. Belê bernameya Awazên Zêrîn vê hefteyê jî qediya. Bi rastî jî dengek gelek xweş bû. Ez bawer im we hemû ya jî ecibandibe. Heta hefteyek din em car din li hember hev bin bimînin xweşiyê de. Kilamek dawî wisa demê me jî kin maye mamoste. Em ê kilamek dawî jî guhdar bikin. Em wisa biqedînin. Carek din gelek kêfxweş bûn. Bimînin xweşiyê de. Kerem kê mamoste. Stranek kilamek dawî em bêjin. Bê dinyayê. Way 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 Ax be way way hey way Ax dayê lê dayê hey way Waxayê Ax bê dunyayê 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 Nemînim li dunyayê way. Axa û sibe ye, ez ê li diyarê di taxa Şawidî diketim berî li pê ye. Icûm û cûma bavê xalis kekê mexsê ye. Şan û şûrê xaziyê rû dinyayê gelek dewrana du dinê ye. Bi zora şûra jotiye ser topê ye. Topa û ristendiye ji destê alayê ye. Waê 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 Ax bê waê waê hey waê Ax dayê lê dayê hey waê waxayê Ax bê dunyayê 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 Nemînim li dunyayê waê waê Ez ê ji bona xaziyê rû dinyayê Ax bê nemîne em li dinyayê Ey way Ax way way ey way waxay Ax bê dinyayê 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 Ey nemîne li dinyayê way way. Axa û sibe ye. Ez ê li diyarê di taxa Şawidî diketêm bêj kula dilê min û te re bi dar û biyê ewî. Eskerê bavê Xalis Kekê Mexsê dikişiya fena nîşiye. Şan û şûrê bavê Xalis Kekê Mexsê li dinyayê pir gelek in. Bi zora şûra jotiye ser topa û rez ji destê walayê standiye ewî. Lê hûn ê ji bo Xwedê şahid bin. Eger bi kuştin bimire şehîd e. Gidîno bimîne xazîye waê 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 bi ax bê waê waê hey waê ax dayê lê dayê hey waê waxayê Ax bê dinyayê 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 ê nemînim li dinyayê waxayê Ez ê ji bona xaziyê rû dinyayê Ax bê nemînim li dinyayê hey wayê Ax bê dinyayê ê dinyayê waxayê Ax bê dinyayê dinyayê dinyayê. Nemînim li dinyayê way way way. Wezê çûme pêşiya wanê çêvana min ê guhon guhon xwe dike. Ez ê diçûme Diyarbekirê mêrge Ehmedê êlê berê. Destige min ekî çêbiradim mexsedê.